Berêz Baydemir, li navbirî mane. Berêz. Berêz Baydemir, Kurdistan li kuê ye? Kurdistan neresî. Kurdistan li kuê ye? Ez we hemiya bi hêstên azadiyê, wekheviyê, aramiyê we hemiya silav dikim. Newroz li we pîroz be, Newroz li Kurd û Kurdistan pîroz be. Newroz bi taybetî li dayikên peşmerge, Newroz bi taybetî li dayikên gerîla, Newroz bi taybetî li dayikên şehîda pîroz be. Hûn bi xêr û xweşî hatin ser serê min, ser her du çavê min re hatin. Mala we hezar car ava. Bi destûra we ez dixwazim destxweşî li komîta amadekar bikim ku bi rastî jî kedekî mezin dan ku îro me gihîştinin cem hevûdû. Ez bi xwe jiyana min xizmeta miletê min in û bi îzn û qeweta Xweda ji niha şûnva jî ev jiyana heyanî ku Xweda emanetê xwe ji min bistîne, Em ê di xizmeta miletê xwe de bin. Heyanî ku em Kurdistanekî azad bibînin, hetanî ku em Kurdistanekî bibînin ku ew sînora ji navê rabûne, em ê hêstên azadiyê di dil û mejiyê xwe de her bidin jiyandan. Bi destûra we heyna niha Xwedayê min kir nisîb ji min re ku min li gelekî qalê Newroza xîtabê miletê xwe kir. Ez ê îro tiştekî taybetî bi we re parve bikim ku min Newroz fena Newrozên Liverpool min nedîye. Ez eşkere ji we dibêjim. Çima? Çima? Ez wî car dibêjim. Newrozên Diyarbekir, Newrozên Amedê, bi taybetî Newrozên Bakurê Kurdistan wer Newroz in ku ew dijminên ku bi qasî mîsqalê zerre nisîbê xwe ji mirovayê nesendine.